Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm, Bismillahirrahmanirrahîm, Elhamdulillah, wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn, tercûma Riyadussalihîn 332. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em hatiye serê behseke nû, çi ye navê behsa me? Dibêje, Babu tehrîmî qewlî şahînşah lis-sultan we xeyrîhî, Mûş sultan kero, ji padîşah kero yan jî ji mirovek din re bêje şahînşah. Yanî mîrê mîran û padîşahê padîşahan. Mû vê îfadê bi kar bîne, îstîmal bike, ev heram e. Çira? Li'enne me'nahu melikul mulûk. Çimku mena vê mîrê mîran e û melikê milûka ye. Wela yusefu bidalike geyrullahî subhanehu we teala ji vê wesfê he, bi vê pesnê he ji xeynî Rebbil Alemîn nayê pesindan, nayê wesifdan. Hedîsa 1726ê, An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, Anin Nebiyî sallallahu aleyhi we selleme qal, Ewî jî ji Pêxemberê Xwedê seh kiriye ku Pêxember hûlî gotiye aleyhî selatu we selam, Înne exne'a îsmin îndallahi azze we cel, kirêtirê, nexweştirê nava li nik Xwedê Teala, reculun tusemma melikel mulûk, navê navê mirovkê ye ku bê navdan bi melîkulmulûkê, mû nav bêje melîkulmulûk, milûkê milûka, melikê milûka, mîrê mîra, ha yanî ev nexweştirê û kirêtirê nava ye li nik Xwedê. Muttefequn eleyh ev hedîse he Buharî û Muslim her dika neqil kirine. Qale Sufyan ibn Uyeyne, Sufyanê kurê Uyeyne gotiye, Melîkul emlak mislu şahînşah, Melîkul emlak weke çi? Şahînşah jî hûlî mûcêke şahînşah yanî şahê şaha, mîrê mîra. Hedîsa Nexir me hedîs xilas kirin derheqê vê mijarê de em guhayê behsek nû dibêje babu nehyî an muxatabetil fasiqî wel mubtedi'î we nehwîhîma bi seyyîdin we nehwîhî mû bî mû xîtabê bi yeke fasiq re bike fasiq yanî gunehkar yanî welê hoş emr û emr û qedexên dîn tinîne yanî hoş dîn tinî dînê tinîne fasiq e yanî benkê dîn dînê îslamê ji toyê xwe hema bije derêxistiye û gura keyfa xwe û gura nefsa xwe diçitê û mirovek hûlî be wel mubteda yek jî bid'ekar be bid'e bid'e çi dişte yanî tiştê ku li dîn de tine li dîn peyda dike dînê îslamê tehrîf dike dînê îslamê xirab dike. Herifîne, xirab dike. Veca mû bîje wî çi? Mû bîje ya seyyidî. Yanî axayê me, mîrê me, yanî tirkî dibêjin beyefendî. Yanî we efendim. Yanî bi erebî dibêjin ya seyyidî. Elhamdulillah kurmancî me de tiştê welî nîne. Yanî hemî kes mû bîje Ehmed axa an Mihemed axa tiştê en fazla mû welî dibêje, en zêde mû wê dibêje. Ha, lê belê bi tirkî meşte bijin beyim, efendim, efendim, an jî bi erebî bije seyidî, ya seyidî, tiştê hûrî kurmancî me din elhamdulillah qewî nîne heçûke ez dizanime, gura ez dizanime. Ha, lê tiştê hûrî mû bêje ev pêxemberê Xwedê me ne ame jê kiye ji va, çimku mû wî mû wa qîmetê diwa, mû wa bilind dike. Mû hurmeta wa dike, lazim e wan hurmeta insana welî neke û we nehwî. Hîn bo tiştê hûlî derheqê wa de nebêje. Mû bêje axayê me, ha, belkî mû hûlî bêje ez xulam, ez xulam, ez benî, ha, ha ez xulam û ez benî. Ev kurmanca me de jî heye. Divê mû nebêje mirovê fasiq û gunehkar ez xulam, ez benî û mû nebêje Însanê bid'ekar li dîn de bid'e îcad dike, tiştên ne ji dîn îcad dike, mû nebîje ez benî û ez xulam. Ha, tiştê wî lê mû nebîje. Belê, hedîsa 1727ê. An Bureydete radiyallahu anhu qal, ji Bureyde hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, gotiye, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi we selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu we selam hûrî got, La teqûlû lilmunafiqî ya seyyîdûn. Mirovê minafiq, mirovê dirû, mirovê. Yanî riayet û emr û qedexên Xwedê neke, Îslamê neke, jê re nebêjin seyyidî, ez benî, ez xulam. Fe innehu in yeku seyyidan, heke hûn bijî wî, heke ew seyyid be, yanî ew mîrê ew mesela seyyidê hewa be, seyyid mana yanî hûn bijî wî ez xulam, ez benî, feqet esxettum rabbekum azze we cel, hewa Rabbê xwe xeyîdandiye, Rabbê xwe yê ezîz û celîl hewa xeyîdandiye. Rawahu Ebû Dawûd bi îsnadin sehîhin, ev hedîsa Ebû Dawûd bi senedek sehîh neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Belê. Babul kerahet, babul kerahetî, babu kerahetî sebbil humma. Yanî derheqê mekruhbûna mo ezmandirîjiyê bike derheqê tayê de, tay. Weke ta bigire, tagirtin. Yanî tafik, ta, mesela salgın wek tirkî dibêjin an jî pandemî tiştê holî yanî ew nexweşiyên welî bilav dibin mû bîje mû tiştê xirab derheqê wê de bîje. Çimkû memûrê Xwedê ne ti tişt ji ber xwe çênabe. Belê. Ev tişt ev mekruh e mû ezmandirêjiya bikin derheqê tayê de nexweşiyê de. Hedîsa 1728 An Cabîrin radiyallahu anhu ji Cabir hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, enne Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu weselam dexele ala Ummi Saîb Pêxemberê Xwedê ço cem Ummu Saîbê jinkê sehabî ye ço yanî serdana wê. Ew Ummul Museyyib ya Ummu Saîb yan jî Ummul Museyyib feqale ma leke ya Umme Saîb ew ya Ummel Museyyib te tuzefzifîne ya Ummu Saîb yan jî ya Ummul Museyyib ev çi ji te hatiye tu dizirifî tu dizirifî tu dilerzî çi ji te hatiye qale el qalet el humma la barekallahu fîha got ez ev toyê ketme min to girtiye Xwedê berek Xwedê Bela xwe bide vê tohe. Xwedê bereketê nêxe vê tohe de û ev min to girtiye. Feqale, vêca Peyamberê Xwedê hûrî got, La tusebbil humma, yanî dijwîna neke hummayê. Yanî tiştê hûrî derheqê hummayê de nebîje, yanî toyê de nebîje, fe inneha tuzhibu xetaya benî Adem, ev gunhên benî Adem jê dibine, jê dişûne, kema yuzhibul kîru xebethel hedîd, çawa ku Kure, kureha hedada, çawa ku zincara, zenga, demîrê zê, demîrê hedad, yanî hêsinê hedad, çawa ku zenga hêsinê hedad jê dibe, kure, welî ev jî gunhên Benî Adem jê dibe, paqij dike, yanî gunhê moş mo paqij dike, Rewahu Muslim, ev hedîse he Îmamê Muslim neqil kiriye cih daye li kitêba xwe de. Em hatî serê behsek di ya biçûk, dibêje Babu nehy an sebir rîhî we beyanî ma yuqalu inde hubûbîha. Derheqê yanî qedexebûna dijûnkirina bayê. Dibêje laneta Xwedê li vê bayê be. Ev ev ba haşa mû dijûna bike bayê mû nifîna li bayê bike ba. Wextê ku ba bariye vecine xwe wextê ba bariye mûnê çi bêje? Wextê ku bo herik ya bo bo yemûne çi bêje, derheqê vê de we beyanî ma yuqalu inde hubûbîha di esnayê bo borînê de bo borînê de kom û çi bêje. Hedîsa 1729 An Ebîl Munzir eb Ubey ibnî Ke'b radiyallahu anhu qal, Ebû Munzir, Ubeyê kurê Ke'b hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, qale gotiye, Qale Resûlullah sallallahu aleyh we selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam hûrî gotiye, La tesubbû rîhe, dijwîna nekin bayê, nifîna li bayê nekine, fe în re'eytum ma tekrehûne, heke Hewa dît boyê zerar da hewa, yanî boy welî nexweş, boy welî dijwar, boy welî cemidî ser hewa de hat, vêca hûn hecî nekî, feqûlû hûlî bêjin, Allahümme înna nes'elûke min xeyrî hâzîhî rîh we xeyrî mâ fîhâ, Ya Rabbî em ji te dixwazî xîra li vê boyê de, tu vê boyê de heqê me de wergerînî xêrê, we xeyrî mâ fîhâ, xîra û ew tişta ku bi vê boyê re tê, li nav wê boyê de tê, tu em ji te dixwazî. We xeyrî ma umîrte ma umîret bihî ku te emrê wê kiriye bi çi xêr xêrê wê tiştê tu bikî nesîbê me. We ne'ûzû bike min şerrî hazîhî rîh em em hevza xwe dikî bi te şerr û neqencî û xirabiya vê boyê he. We şerrî ma fîha şerr û neqencî û xirabiya ya tişta ku li vê boyê de heyî. We şerrî ma umîret bihî. Şer û xirabî û neqenciya ew tişta ku te emrê wê pê kirî, yanî ti me jê bi muhafize bikî. Rewahu Tirmizî, ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye, we qale hedîsun hesenun sehîh, gotiye hedîsek hesen e, yanî qenc e û ne zeîf e, gora senedeke xwe, gora senedeke xwe ya de sehîh e û saxlem e. Babun belê em dewam dike hedîsa 1730ê. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê ji razî bi gotiye, Semi'tu Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl, min ji pêxemberê Xwedê seh kir hûlî digota, Er-rîhu min rewhillah, te'tî bir-rehmeti ve te'tî bil-ezab. Gotiye çi? Belê. Ha, ba barandina bi barandina Xwedê ye, min rewhillah. Ba bi barandina Xwedê ye. Xwedê bayê dibarîne, deqena mo pî muferreh bike, bêhna mo pî fireh bike, hewa mo pî paqij bibe. Yanî baran, yanî ewr sewq û sewq bê sewqkirin ji derkê heta ji bal derê diva. Yanî ba bi barandina Xwedê ye. Te'tî bir rehmetî. Û rehmetê tîne, yanî baranê tîne, dibe sebebê baranê. We te'tî bil ezab, carna jî bi sebebê ezab. Yanî ba barandin destê Xwedê de. Fe îzâ re'eytumûhâ felâ tesûbbûhâ, nexwe wextê ku hewe ba dît, barî û haşa dijwîna nekin bayê, nifîna nekin bayê, ezmandirêjiya derheqê bayê de nekin, weselûllâhe xeyrehâ, Yanî xêr û bereketa boyê ji Xwedê bixwazin. Westeîzû billahî min şerrîha, xwe biparêzin bi Xwedê û şerr û xirabiya, texrîbata boyê. Ya Rabbî tu bêjin, Ya Rabbî tu me biparêzî ji xirabiya vê boya he, vî boyê he. Rewahu Ebû Dawûd bi îsnadin sehîhin, ev hedîsa Ebû Dawûd bi senedek sehîh neqil kiriye. Hedîsa 1731 ê, Ve an Aîşete radiyallahu anha, ji dayika me Aîşe hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, qalet, gotiye, Kâne nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu ve selam, îzâ asafetir rîhu, wextê ku firtûne radibiya, yanî ba, bayê dijwar dibarî, qale hûlî digota, Allahümme înnî es'eluke xeyreha ve xeyre mâ fîha ve xeyre mâ ursilet îley bihî, mâ ursilet bihî, Ya Rabbî ez Xîra û bereketa vê bayê ji te dixwazim. Û xîr û bereketa ewa ku bi vê bayê re tê, vê bayê de heyî, ez ji te dixwazim. Wa xeyra ma ursilet bihî, ka te ji bo çi sebebê, ji bo çi armanc û hedefê rê kiribe, ez xîr û bereketa wê ji te dixwazim. Wa eûzû bike min şerrîha, ez şerr û xirabî û texrîbata vê bayê xwe diparêzim bi te. We şerre ma fîha, xirabî û şerr û texrîbata ew tişta ku li vê bayê de e xwe diparêzin bi te, we şerre ma ursilet bihî, ka ji bo çi ezabê, ji bo çi xirabiyê te rêkiribe, e xwe diparêzim ji wê bi te. Rewahu Muslim, ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Xwişk û birayên ezîz bila vede bisekine, heta dersê qiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.